Em niha li Swêdê ne û werz werzê payîzê ye. Wek hûn dizanin di payîzê de gelek mêwe digihên. Li Swêdê yek ji wan mêweyên herî girîng sêv in. Em li cihekî ne ku tenê malên havînê hene ku tu çavê xwe ku de digerînî jî tu darê sêvan dibînî. Xwedî van mal û baxçan bana me re dikin, dibêjin werine sêvan. Keskê gundê me bi wan e wirin sêvan. Her yek bi elbê zêran e wirin sêvan. Serê min kal û guwan e wirin sêvan. Wî dermanê xestexana wirin sêvan. Wezê keşkê birevînim wirin sêvan. Herim babanê Luqmana wirin sêvan. Derdê dilê min giran e wirin sêvan wirin sêvan wirin sêvan wirin sêvan. Ez qurbana dev û lêva hey. Gava ku em li nav van baxçeyan geriyan me bi dehan cureyên sêvan dîtin. Lê pirs ew e gelo çiqas cure sêv li Swêdê hene û çiqas cure sêv li dinyayê hene û têne dabeşkirin li ser çend ketîgoriyan, çi ji wan sêvan tê kirin? Ka em werin bi hev re bersivan ser va pirsan wergirin. Di derbarê cureyên sêvan de li Swêdê, Håkan Svensson di pirtûkekê de bi nivîs û wêne diyar dike ku bi kêmanî 240 cureyên sêvan li Swêdê hene. Lê li tevahiya cîhanê 7500 cureyên sêvan tomarkirî ne û Macintosh yek e ji wan cureyên sêvan. Bi giştî sêv têne dabeşkirin ser sê grûpan. Sêvên ku bi xavî têne xwarin, sêvên ku dikevine nav xwarinê û sêvên ku cureyên avgoşê jî çêdibin. Li seranserî Swêdê mirov dikare baxçeyên sêvan bibîne. Li nav daristanê, li ser cadeyan û di hewşên malan de. Darên sêvan ber digirin, sêv digihêjin û diweşin. Li bin daran tu gelek sêv dibînî û kêm caran ew sêv têne berevkirin. Vi har fem, sex sorters äpple. Men egentligen. Di dukana xwe de ez çar pênc cure sêv difiroşim, lê li bazarê çend cureyên din jî hene. Piraniya van sêvên ku hûn li bazarê dibînin ji derveyî Swêd hatine. Rast e, bi nerîna min Swêdî hest dikin ku sêvan li bin darên xwe raweşiyayî bibînin. Diyar e ew jî yek e ji nîşanên dewlemendiyê û têrbûnê ye. Li vî welatî sêv baş dêtine nirxandin û ez dikarim bêjim ku Swêdî sêvxwir in. Ez baş dizanim ku sêvên Swêdê ji wanê ku ji derve tên xweştir in. Û hêja ye ku mirov berhev bike û bixwe. Men egentligen plock äpplen är godare och nyttigare tycker jag. Di rêportajeke wek vê de em nikarin 7500 cure sêv di ber çavan re derbas bikin. Em nikarin 240 jî di ber çavan re derbas bikin ewên ku li Swêd hene. Lê eger mirov cureyek sêv bibe, 100 gram sêv Çiqas av tê de heye, çiqas mîneral, çiqas vîtamîn tê de hene û çiqas tiştê din tê de hene û sûda wa tiştana li laşê mirova çi ye? 80 prosent ji sêvê av e û di sêvê de proteîn hene, wize, karbonhîdrat, çend cureyên şekir, kalsiyum, hesin, magnezyum, kalyum, natriyum, fosfor û gelek tiştên din. Gelek çavkaniyên tenduristiyê dibêjin ya herî baş ew e ku mirov rojê sêvekê bixwe. Him ji bo vîtamînên di sêvê de, him didanan pak dike û him jî pidiyên mirovan xurt dike. Lê ji ber ku şekir di sêvê de heye, eger mirov gelek sêvan rojane bixwe, metirsî heye ku diranê mirovan kurmî bibin. Bi sedan cureyên kêk, gato, Pay û gelek şîraniyên din ji sêvan çêdibin. Ji bilî avgoşa sêvê, cureyên mirebba, sîdir û sîrkê jî çêdibin. Her wiha sêv bo zivistanê têne zuhakirin, lê sêvên xav jî dikarin bo zivistanê bêne parastin. Di jêrzemînan de sêv dikarin bi mehan bimînin bê ku genî bibin. Sêvê gundê me bihan in, werin sêva, werin sêva, way malî no, way gundî no, werin sêva. Keşkê gundê me zax in, werin sêva. Her yek 40 hebê zêra in, werin sêva. Sêvê gundê me bihan in, keşkê gundê me erzan in, werin sêva, werin sêva. Xwedî vî baxçeyî sêlik bi darê xwe ve kirine de ji bo ku teyrikan bitirsîne. Lê bi her hal Kurd dibêjin eger tiştekî mirov hindik bi kar bîne sûda wê hebe, pir bikaranîna wê dikare ziyanê bike. Sêv jî di heman babetê de dibêjin eger rojê mirov sêvekê bixwe mirov tixtor ji mala xwe bi dûr dihêle. Lê eger mirov gelek sêv rojane bixwe ji ber ku şekir tê de zor e dikare diranê me re kurmî bike. Rojê sêvekê bixwin û her şad û bextewer bin.